ji rêzgarkirina bajarek Kobanê ji çekdarên Daeş. Gelek hunermendê Kurd serdana Kobanê kirine û stiran li ser weşandine. Yek ji wan hunermend Mehmûd Ezîz serdana Kobanê dike û zindîbûna xelkê Kobanê dinirxîne. Sed şerdê şîngal û Kobanê Kurdin em her xwe ragirin Kurdin em her xwe ragirin تفي ويرامون جي ام سربلندم كوباني قملتي وقريا قملتي تلفزيونا درتكتن بشهنازي بسربلنداي دقوتن امي اخا ولاتي خبخن وام التدر نامينن يعني ملتي كوباني دنيا هجان بفقرا خوي كوباني وتانا الكوباني نرت تدبي كوباني تشتك بيناتيه كوباني جانا كردستان نادي وبلابول شرال جيها هنرمند محمود عزیز شاکر سترانکی لسر هر دو باجارên Kurdî Koban û Şengalê amade dike û têda serkeftina şervanên Kurd derdixe holê. Almanca ve stranaz beni içtimani servelat ser Şingal û Kobaniyê Mamosta Ali Şeyh û Stran Çekir gotinê wê û Hüseyin Şakir birazê me awaz yerdanî û me bi dengê xwe me wê tomar kir û me got em ê bikin klîp îca em hatin Kobanî me li Kobanî me tiştî cê wêran kirî me ser Şingalê Kobanî me çekirî û înşallah Şingalê ez ê dawî bînim. Ezîz banga xwe li hunermendên Kurd dike ta ku cihê xwe di nêv gelda bigirin û berê xwe nedin welatên cîhanê ji ber ku hunermend dengê gel e çi di aramî û çi di şer de. منا هجينا باشكراش أمنا بدينو كافر أمنا بدينو كافر منا هجينا باشكراش أمنا بيقولو قاور أمنا بيقولو قاور هنرمندی گل درو بخو از نف درو رم ایم از بیجی گمر الولات خوبه آخا ولات خوبه خو چیتر گمر درو به لی تشنه هن سر وقت بیجی طاقه مره حتی گمر دب پنابر و مره دراد کبی یعنی او بتنگو تو بمپیرن شینگالو هنرمندê Kurd serkeftina hêzên Kurdî pîroz dike û cudabûnê nake navbera wan çi li Bakur û çi li Rojhilat û Başûr û Rojavayê Kurdistanê. Li Kurdistanê mesela li Başûr dibin li Rohlat Pêşmerge li Bakur Gelîla li Rojava ya peke û ya peçe avana giş nav xwe kirin em bijna xweş giş er tawînin li hêvî me em giş bibin yek bibin destik û dengik em dinyê bihejînin heta em ne bihevrebin em ê bên perçiqandin. Mehmûd Ezîz Şakir di sala 1905 dayîk bûye li bajarê Dirbêsiyê û jiyana xwe derbas kiriye li bajarê Serêkanê û Helebê. Wî nêzî siyasî di stranî weşandiye û di gelek ahîng û festîvalê netewî de beşdar bûye û bi sedema şoreşa Sûriyê wî berê xwe da Başûrê Kurdistanê û ew niha li bajarê Hewlê re ciyan dike. Baran Misko NRT Koban.